Belê temaşevanên hêja rewşa siyasî ya ku li Herêma Kurdistanê heye ku dilgiraniyek li ba xelkê Herêma Kurdistanê dirust kiriye lê her wiha li platforma siyasî jî çavdêrên siyasî jî em derbasî Duhokê dibin Rêncber Bamenî mamosteyê zanîngehê çavdêrî siyasî stûdyoya me ya Duhokê mêvanê min e silav bo te kekê Rêncber. Kekê Rêncber destpêkê de em wê yekê bizanibin niha Girîngiya yekrêziyê ji bo bidestxistina mafên Herêma Kurdistanê di asta derve de, di asta Bexdayê de, asta navdewletî de çi ne? Bi wê pirsê dest pê. Efen ez bêjim arîşa dengî çêbû, nizanim dengî tê din. Pirsa min ez dubare dikim kekê Rêncber. Te pirsa min wergirt kekê Rêncber fermo. Belê. Min pirs wergirt belê e. Destpêkê êvar baş we destxweşiyê li Kurdistan 24 dikeyin bo evî karê pîroz. Li gorey dîtina min wekî dibêjin derencamê baş yê êkrêziyê heger em du qonaxa li bîra xwe bînîne ve dê bo me diyar bîtin ka giringiya êkrêziyê di nav beyna part û layanê siyasî de li Herêma Kurdistanê çend e. Li qonaxa destpêkê heger piştî Navçûna rejîma navxweyî û dirustbûna dewleta Iraqê li piştî sala 2003 em dûra xwe bîn neve, wî wextî de em têgirtî bûn. Em şiyayn dewleteka ji yê vê 82 sal ke dewleteka asayî em şiyayn biguherîn bo dewleteka federalî. Em şiyayn serokekî bo Iraqê bidanîn serokekî Kurd û bikeyne nerîteka destûrî ke ev poste bo Kurda bimînîtin êdî Iraq nemînî dewleteka bi tenê erebî. Em şiyayn hewiya dewleta Iraqê ji hewiyeka erebî biguherîn bo dewleteka fere netewe û fere layen. Ev e derencamê êkrêziyê bûn. Di beramberî vê de heger em bihên ew qonaxê em tê de ne êkgirtî yanî me êkrêzî ji dest dayî bo nimûne piştî 16 Oktoberê sereray hindê em zorîney ne bo nimûne meselen li bajarê Kerkûkê lê em neşiyayne muhafizekî bidanîn. Derencamê wê neêkrêziyê em şiyayn di Bexda de lawaz bibîn. Em şiyayn gelek erdê xwe ji dest bideyn. Wate heke em berawirdiyekê bikin di navbera evan her du qonaxa de dê bo me diyar bîtin ka êkrêziyê çend giringiya xwe heye bo xelkê Kurdistanê ji derveyî Kurdistanê ke dê çawa şên destkefta bo gelê xwe bi dest veînin. Û li ser astê navxweyî jî gelek rengvedanê îcabiyê heyîn heger êgirtin di navbera dibêjin partî wêketî de û hizbê diyet Kurdistanî de hebêtin. Carê ji rûyê civakî ve heger em bihên sehkênê core dibêjin dil xweşguzeraniyek dil dev xelkê Kurdistanê peyda bîtin êdî ew aştiya civakî têk naçîte ve. Her wesa wekî gelek mêvanê te we îşaret pê dayî wek pereyek dikevîte barûdoxê aborî li Herêma Kurdistanê her wesa ku dibêjin hestkirin an ku şên bijîn wela ya niştîmanî di nav takê Kurdistanî de dê roj bi rojê zêde bîtin heger hat û dibîtin ev part û layanê siyasî ev ê serkirdayetiya miletê dikin di êk girtîne bo êk armancê kar dikin ev hemî wekî dibêjin başiyê ev ê êk rêzî ne û di beramber jî de em dibînin çend gaveka em di êk girtî nebûyne em beramberî Bexda û beramberî dewletê cîran Pariyekê bi sanahî bûyne û me gelek destkeftê ji dest dayîn. Belam ew katê em êk girtî we êk rêz me gelek destkeftê bi dest xwe ve înandîn û em ê şiyayîn bi hêz bîn, Kurdistaneka bi hêz hemîşe xelkê Kekê kekê Rêncber dixwazim yanî pirsekê wisa jê bikim niha bêguman proseyeke yekrêziyê tê axaftin. Niha li hemû cîhanê jî yekrêzî bi rêzgirtina îradeya gel ve jî tê girêdan. Niha mesela li Kurdistanê hilbijartin dibin. Asta Iraqê de hilbijartin dibin. Gelo aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê rêzgirtina we ji bo îradeya gel dibe binemayek ji bo yekrêziyeke rasteqîntir, saxlemtir? Tu çawa dinirxînî? Li virê li goreyî dîtina min ez dibêjim ev rêkeftina bihête encamdan di navbera partên serekî de li Herêma Kurdistanê yan ku di navbera partê siyasî de li Herêma Kurdistanê dibîtin du cure rêkeftin hebin. Rêkeftineke hey ke rêkeftineka ya negatîf e wate dê rêkeftin peyda bîtin li ser hindê li ser hindek dabeşbûna yanî ev e pişka te ev e pişka min tu mayê xwe di vî babetî neke ev vî babetî ez mayê xwe tê nakem. Bi qenaeta min li derencamê evê Corê rêkkeftinê di baş nabin ber ku eve dê wekî cur'eyekê bîtin bo qonaxeka demkî. Belam eger li ser hindek binemayên dirust rêkeftinnameka pozetîf an ku rêkeftinnameka îcabî bihête kirin li ser xalên ê girtinê bihête kirin bi qenaeta min derencamê di pê dê baş bin. Yek ji wana eve ye rês li wek dibêjin derencamê di hilbijartina bihêne girtin çunku ne bi tenê li Herêma Kurdistanê belku li hemî welatên demokratî de Gel ji derê desthilatê ye we rewatiya desthilatê ji gelî ye. Pêdiviya rêz li îradeya xelkê bihête girtin, rêz li derencamê hilbijartina bihête girtin. Hemî gava wekî dibêjin mîzan wekî xwe nabîtin, hindek cara lazim e ev partî siyasî ev ruhiyete hebîtin. Yanî qebîl biketin ev roke îhtîmalê li pêşiyê û sibehî dê paş vegerîte ve. Ev e tiştekî tebîî ye jiyana siyasî de. Yanî nabîtin hizbeka siyasî yan du hizbê siyasî wisa hizir bikin ke ennehu Ev ev destkeftet nûke hey wekî dibêjin irthekê bi wana neqil bû ji bab û bapîra ne. Em yê di Kurdistanekê de me piştbestina bi ser binemayê demokrasiyetê bestî êdî tebîî pêdiviya rêz li çi bihête girtin, rêz li îrada xelkê bihête kirin. Her wisa Kekê Rêncber her wiha Kekê Rêncber her wekî encamekî vê proseyê yanî encama proseya îradeya gel ku destpêkê de bêguman hilbijartine. Desthilata heyî ku bibe desthilatekî seranserî li tevayiya Kurdistanê, rêzgirtina aliyên siyasî ji bo vê proseyê re tu çawa dinirxînî? Nizanim dumahiya bisyarê negihiştim bes ez tê cab dem. Qenaeta min pêdiviye rêkeftin belê. Pêdiviya rêkeftin bihête kirin we çarçoveyekî qanûnî hebîtin heta bo evê rêkeftinnamê. Hindek xal di evê rêkeftinnamê de hebin wate armanceka stratejî ya destnîşankirî hebîtin part û layenê siyasî li ser rêk kevin û herwesa stratejiyeta Karkirinê jî rêkeftin li ser bihête kirin bo hindê ku êdî rêz yanî li îrada xelkî jî bihête girtin. Yanî bo nimûne heger ez evê bersivê bi nimûneyekê de behs bikim. Wekî armanca stratejîya Herêma Kurdistanê axir nûket navbêna partê siyasî de li Herêma Kurdistanê çi ye? Em dê wek herêmeka bi hêz bîn di Iraqa federal de, em dê berev serbexwiyê veçîn, em dê berev Iraqeka êgirtî veçîn. Pêdivî ye ev armance bihête destnîşan kirin û çarçoveyekê qanûnî bo evê armancê bihête destnîşan kirin ji bo hindê her gaveka parteka siyasî ji evê armancê paşgez bû da bo xelkê Kurdistanê diyar bitin ka kîş layen e nevêtin ev armanc û stratejîya evî miletî bigihîte dûmayê û her wesa pêdivî ye stratejiyeta karkirinê jî bihête darêştin evan rêkeftinnama de. Çunku boçî evê stratejiyê dibîtin gorankarî li ser bihêne kirin fetrekê bo fetreyeka dî. Yanî bo nimûne meselen li rêkeftinnama navbera partî û yeketî de ya berî nûke û stratejî dabeşkirina hindek posta hatibû kirin bêyî ku kî dibêjin amaje bi hindê bihête dan eger hat û rêja dengderî bedil bû wan ku rêja denga bedil bû. Gelek ji radebînên meselen Êketiyê re jî kursîka a kêm jî hebû belam her şirîka partî bû di wergirtina posta de. Mebesta min li vê derkê ev e li gorey ew ê stratejiyê tişên evan babeta çare bikin û ne bi zehmet in. Yanî bo nimûne meselen eger hat û sibehî gorankariyek bi ser hecmê hizbeka siyasî de hat tebîî şêwazê karkirina wê yan ku şêwazê wergirtina destkefta bo wê dê gorankarî bi ser de hêtin. Ev e tebîî dê wê gavê rêz li îrada xelkî jî hête girtin û her wesa bo hindê ev çende jî yanî hêşta rêz li dengê xelkî bihête girtin me mihtacîya wekî dibêjin bi wesîqeka qanûnî hey me mihtacîya bi destûrekî hey yanî gelek cara dê bînî bo nimûne mew'ûdê hilbijartina ye di berjewenda hizbeka siyasî de ev hilbijartinê têne guherîn yan hizbeka lawaz dibîtin çiku me Destûrek nîne evê hizbê ragirîtin, bi hindê bîştê ev e ku dibêjin maweyekî destûrî yê pîroz e, lazim e rêz lê bihê. bihête girtin. Bi qenaeta min bo hindê ku em bişên rêkeftinnameka ya hemîşeyî bikên di navbera partiyê siyasî de me pêdiviya bi destûrekî hey, me pêdiviya bi armanceka stratejî hey, me pêdiviya bi stratejiyeteka karkirinê hey. Belê, spasiya te dikim kekê Rêncber Bamerî mamosteyê zanîngehê çavdêrê siyasî ji Dihokê li gel me bû.